Yekemîn ofîsa giliyan li Şamê hate vekirin. Soz hate dayîn ku li berava Sûriyê yanî şata Sûriyê li cihên Elewiyan mesela li Tartusê, Laziqiyê û Ceblê û cihên din li wê derê, li Dêrezorê, li Humsê, li Helebê ofîsên din werin vekirin ji bo ku xelk biçin wan deran giliyên xwe pêşkêş bikin. Yanî li hemberî binpêkirinan, li hemberî neheqiyên ku li xelkê hatine kirin, ofîs hatine vekirin, xelk wê biçin wan deran giliyên xwe li dijî wan kesên ku binpêkarî, binpêkirin li dijî wan kirine, li dijî wan kesan gilî bikin. Peyamnêra Rûdawê li Şamê Solîn Mihemed Emîn zanyariyên zêdetir di aslayîfekê de dide. Ev yekem car e ku ofîs yan go daîreya gilî û gazinan ku li Dîmeşqê tê damezrandin piştî rûxandina rejîma Esed ev daîre jî wê vekirî be li ber xelkê li gorî ku berpirsên daîreyê ji me re dibêjin ku ev nivîsgeh bi serpereştiya Wezareta Navxwe ya Sûriyê bû ku wezîrê navxwe ew yê ku ev gav meşandiye jî niha ji bo zanyariyên taybet ku karê vê ofîsê wê çi be ji bo van welatiyan niha bi me re ye birêz Hesen Ebdulkerîm ku ew rêveberê têkiliyên giştî yê vê ofîsê ye. Û berpirsên vê ofîsa gilî û gaznaya Seyid Hesen. Birêz Hesen Kerem ke bi min re li vê derê sipas ji bo vê derfeta ku we dayî me. Ew çi sazî ne ku ev welatî di riya wê de dikarin rexneyê xwe bigihênin vê ofîsê û karê vê ofîsê bi taybet çi ye? Bidayeten xelîna na'tîkum fikre an mewdû dairت الşekawa. Destpêkê bila ez nivîsgeha giliyan ji we re pênase bikim. Bi fermana birêz Wezîrê Navxwe, Odeya Giliyan a yekem hate vekirin ku li navenda bajêr e ji bo asankirina karê welatiyan ji bo çûna hatina wan. Ev ya yekem e, wate wê nivîsgehên din li parêzgehên din jî hebin da ku pêşwaziya welatiyan bikin û giliyên wan bibihîsin û çareser bikin. Derbarê pirsa te jî ka çi gilî li vir tên tomarkirin, Hemû giliyên girêdayî Wezareta Navxwe weke tawan, koç û pasportan, ewlekarî û ewlehiya navxwe. Em hemû van giliyan pêşwazî û çareser dikin. Niha kesek bi me re ku ew bi navê xwe Emmar Berazî ye ku gilî û gazinê wî hene wê bi me re bêhtir ser giliyê xwe ji me re behsê bike ka çi giliyê wî hene û çi daxwaz dike ji ofîsa giliyan li vê derê. Ji kerema xwe re keremka vê derê birêz Emmar ew çi gazin û gilî ne yê ku we kirine? من فترة شهر اجا شخص بيدعي انه اسمه ابو بكر الاسمر. Ji mehekê ve kesek hat û got ku navê xwe Ebû Bekir Esmer e. Ji min re got, divê tu ji vir derkevî. Ji min re got, keko ev pelek ji dadgehê ye. Ez birim bêhtir ji ceyekî û dema mehekê dan min. Meh temam bû û dîsa hatim. Min ji wan re got, min cihek nedît ez biçimê. Ji min re gotin navê te çi ye? Min jê re got Emar Berazî. Ji min re got tu kurd î jî? Min jî jê re got, Erê kurd im, eleqa wê çi ye? Ji min re got, Ez teşbîhê li te dikim, divê tu derkevî. Mehek bi te re heye. Meh temam bû, hatin ez birim. Li dawiyê ez birim şaxa Emîndewlê li Sid Zênebê û li wir ji min re gotin, Bi te re deh roj hene, tu ji mal derkevî. Min ji wan re got, Eger ez bavê xwe ji gorê derxim, Bavê min hatiye kuştin û li vî zevî hatiye veşardin. Deh roj ji min re pêwîst in ku ez belgeyan çêbikim. Bi min re got, Tê bavê xwe derxî û bavê jî zibilxanê û ez ê te bikujim û te li dû wî çekim. Ez hatim cem parêzer. Pela giliyê da min û ji min re got, Here pêşkêş bike. Birêz Serok lêborîna giştî derxistiye. Niha ev kal bûye şebîh. Ji min re got, Biçe. هذا هذا الختيار صار شبيح قال لي روح عمي. Belê ev jî yek ji wan welatiyan bû ku Kurdê Salihiyê ye ku dest pê kir bi roja yekê ji vekirina vê ofîsê da ku gule û gazinên xwe dênê pêş maseya rêveberiya vê ofîsê weke ku rêveberiya vê ofîsê dibêje jî ku em hazir in ku em pêşwaziya hemû dosyaya bikin ya ku girêdayî saziyên Wezareta Navxwe. Ev welatî jî hêviya wî ew e ku ev sazî û ofîs dest pê bike ku mafî wî bi dest bixe û dawî li vê çewsandinê bêne. Ev weke ku hûn dibînin jî xelkê li vê derê heme bi hêviya wê yekê ne ku mijarê wa çareser bibin. Em dibînin jî hejmareke mezin ji xelkê ye li vê derê. Hêviya we ew e ku çareseriyek hebe ji bo van dosyayên wa yê ku gilî û gazinan nihan dikin li vê derê.